Jinên Berxwedêr. 8 Adarê roja cîhanê ya pîroz be, bijî 8 Adar, bijî jinên têkoşer. 8 Adarê bû me rojê giringin. Em lê Culemêrgê dibêjin jin nebe, jiyan nebe, nabîtin û her tim em dê ser bikevin û berxwedana xwe serbilind bikin. Belê em spas dikin ji bo hevseroka me ya bajêr Hümeyra Armut. Erkek egemen zihniyetin inşa ettiği kentlerde değil, kadın özgürlükçü toplumu savunan kentler inşa edeceğiz. Her dem direniş, her dem özgürlük diyoruz. Daha jî ji bo axiftina xwe bike hevseroka me ya bajêr Viyan Teyçe gazî dikim. Bugün buraya kadınların gününü, gücünü ve hak mücadelemizi kutlamak için toplandık. Bugünün anlamı kadınların toplumdaki rolünü, katkılarını ve hala karşılaştıkları zorlukları hatırlamak için önemli bir gün. Başarı elde edebilecek güçteyiz. Biz kadınlar istedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Kadın düşmanı kayyumların yaptıkları bütün kurumlarımızı geri almak için birlik olma günü. Türk kadınlarının bedenini, dilini, kültürünü, kimliğini, varlığını hedefi haline getiren militarist anlayışı kabul etmiyoruz. Buradayız, varız, var olacağız. Dem dema azadiya jineye. Merhaba dayikên hêja, merhaba jinên Colemêrgê, me ji Şirnex, ji Cizîra Botan, ji Silûpiya Germayê gelê jayikên Botanê ji we re anîn. Vê sermayê, vê baranê hûn li vir in bi cûşa xwe, bi keyfa xwe, bi cil û bergê xwe, bi alê xwe, ez bejna xwe ji ber we ditewînim, du cara, sed car 8 Adarê li we pîroz be. Em bi hêz in ji ber ku bi hezaran girtiya, dîsa em bi qada dikarin hezar jin werin ba hev. Em bi hêz in ji ber ku tekuşîna azadiya gelê Kurd, tekuşîna azadiya jinê bi hev ve girêdaye ji bo civakekî azad em lêgerînekî jiyanê dikin. Em bi hêz in ji ber ku li girtîgehê 25 sal bin tecrîdê vayê 3 sal te agahî jê tune be jî em dizanin Birêz Öcalan teqez gotin û wê tabetî ji bo jina heye û nîvî de maye. Em bi hêz in, me lêgerîna meşa azadiyê kir 15 roja. Lê berê meşa azadiya ji bo Birêz Öcalan, meşa azadiya ji bo gelê Kurd zêdetir, em meşa azadiya jinê berdewam dikin. Em bi sed salan e belkî em azadiya lêgerîna gelê Kurd dikin, lê jin bi hezaran e lêgerîna meşa azadiyê de ne, wê her bigihîjin teqez jin jiyan azadiyê, wê bimeşê bi azadiya xwe, bi azadiya gelê Kurd, bi azadî tifaqê jinên cîhanê tevahî wê pêk bimîne. Ji ber wê em bi hêza xwe, em bi baweriya xwe 8 Adarê li tevahiyê cîhanê lê taybetî jinên Kurd, Kurdistanê îro li vê derê, bin vê baranê, bin vê seqemê li we hemiya pîroz dikin, bimînin xêr û xweşiyê de jin jiyan azadî. Em ê tilîliyên xwe ve, rengê xwe ve, govendên xwe ve qada dengê azadiyê bilind dikin. Bi hev re dibêjin jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Niha jî stranên xwe yên coş.